em li dijî dînê devletê em dixwazin dînê gelê me azad û îja zî bala me dişîniye dixwazin Kürt İslam sentezî têxin tenştaxa hûn dizanin li ser partiyekê çito alîkariya wan dikirin ji bo wê baweriyê me gelê me bawer ji bo vê hilbijartinê gelek girik em çawa bikin çito bikin serî de medreseyê me melê me seydayê me dengarê me bawer me li xeta xwe wala paraz da biskirin ew gelek giring e di dê hûn dizanin li Kerkûkê hilbijartin çêbû ne wisa li bajarê Iraq û Kurdistanê Kerkûk li referandûmê de sedî de heştê û didû gotin serxabûna Kurdistan lê divê hilbijartinê de partiyê me cuda ketin hilbijartinê partiya ziranda kir gelê me gelê me kir Kerkûkê ji bo wê îtifaqa Kurda li Kurdistana Bakur herî giring e em çawa bikin çito bikin îro partiya herî mezin partiya deme ew dikeve hilbijartinê banga me wek ew e hemû partiyê me rêxistinê me saziyê me rewşenbîrê me em li piştî partiya dem û yek bibidine wayî eger em çawa bikin çito bikin demekî dengê me hinekî dake em wayî dizanin sedema wî hate münaqeşe kirin partiyê şeş mal serî sikirî goda sergel nir te xistin ders te xistin pêşiya xwe da weke mên politikayê nû dane derxwe em hêvînin ku û armajê mezhebekê 2024 de em ê cardi bilim bû eger cardi gav gav em bilibin hêviyeke mezin navgel de derkeve baweriya me ev e ji bo wê vê hilbijartinê kî hevalê me tê di sandika de derdikeve dikin namzet êk dibin êk nabin gerek em gişkî bi hev re êk nebizî em nexalin em bûn yek ji bo ku 2024 em ser kezin gerek em bixewin zor spas mala